Met ez vê çalakiya wê hêja bi silavên germ bi silavên şoreşgerî silav dikim. Merhaba civara. Era radyodan giygeler. Jinavendan uçayan radyoya denge gelden başkotarın heja ile 24 Nisan 2024 çarşamba Brüksel saatine lamet ede. Emin uçayan serisi bir peşkeş bikin demde mazadi arabera poyen. Dem Parti u HDK çepemeniya kur teslim nabe. Dem Partiya İstanbul'e u HDK tekilleri ben çavkin u erişerini ser çepemeniya azatiyenle Ankara, İstanbul, Belçika, lava ya Dem Partiya İstanbul'e dahuyane ektan. Hefseruki HDK İstanbul'e Ali Bal, parlamentere Dem Partiye Çiçek Otlu, Özgür Sakir ve birin partiyen Bajer Unavcan u rekısının kedi, beştari dahuyane bun. Hefseruki Dem Partiya İstanbul'e Murat Kalmaz Akfi u Diyarker ku Roja Rojnamavane Kurt ben çavkina Rojnamavane Kurt şerma demokrasiye gud ev erişti dema serdana seruki AKP Erdoğan yalı Irak o hevli rahatine kirin. Operasyonun dici çepemeniye azat nişane pevajya konseptanuye. Emeli hemberi van erişan tekoşin ahve dijwar biken. Berdevki HDK Ali Balcı Akvi gud be teybeti operasyonun Belçika hatine erişalı Belçika dici hukuka Avrupa'ya ve demeldes evjivan politikayın şerberdi. Parlamenteriden partiye Çiçek Otlu Diyarker Kojiber AKP'de hilbijartine khweciyte tekçu lemberi çepemeni azat eriş tane despekerin ugut medit ku hükümet lemberi ve tekçune çıkaz beyçare buye. Bengavavi ya avul desteserkirin mazbatı hilbijartine yalıvane bu. Le geleme bertek rekhistinkiri nişanda everiş alı serçepemeni bi deste serkirna irade halvane ve giredaye. Xabatkarên çepemeniye yen ku rastiye denivisin û vedibêjin tücarî nayên pêden kirin. Çepemeniye azad şoptarên Apê Musayê û tücarî teslîm nabin. Perigodarên Jartêşa Tirk ada girker divan keriyande bombe li du gundên Şehbayê barandin. Li gurî nûçê ajansa Anha Jartêşa Tirk ada girker gundên Şiale û Radarê yên hereba Şehbayê bombebaran dike. Ajansê dazanî ku agahiyên zêdetir nehatine bidestxistin. Erişen li ser çepemeni azatla Avrupa'yı hatta protesto kirin Kurdistan'ı u dostên wan li gelek navên welatên Avrupa erişen dagirkeriye li ser gelê Kurd û erişen li ser çepemeniye azat şermezar kirin. Li Almanya bajarên Frankfurt, Hamburg, Saarbrücken û Stuttgart'e erişen polisan yen li ser saziyên çepemeniya Kurd yen li Belçika û komeleyên Kurd yen li Fransayê hatin şermezar kirin. Dîsa li Almanya paytaxta Berlinê Kurdistanî li ber konsolosxaneya Belçikaya li Berlinê çalakî kirin. Kurdistanî û dostên wan li ser banga mesajine ya destan û mesa nav Berlinê li ber konsolosxaneya Belçikaya li Berlinê kombûn û serdegirtinên Medya Haber TV û Sterik TV protesto kirin. Li Avusturya paytaxta Viyana Kurdistanî û dostên wan bi pêşengiya navên da Civaka Demokratik a Kurd bi daxuyaniyeke êrişên li ser Medya Kurd şermezar kirin. Li Kıbrısê bajarê Limasolê jî Kurdistanî û dostên wan li ber şaredariyê Limasolê daxuyanekdan û avêtina ser Medya Kurd li Belçika şermezar kirin. Li Yunanistan paytaxta Atina li Fransa paytaxta Parisê bajarên Marsilya û Strasbourgê erişên hemwextiyên polîsan û avêtina ser malên navên da Civaka Demokratik a Kurd a Drancy û endamên wê yên li Parisê bi meş mîtîngan hatin şermezar kirin. Li Swîsê bajarê Mulhouse, Bilenson û Winterthur bi heman armancî çalakên protestoyî hatin pêkanîn. Li Swêd paytaxta Stockholmê jî serdegirtina Sterik TV û Medya Haber TV hat şermezar kirin. Kurdistanî û dostên wan li navên da sergez Tork ya Stockholm'e kombûn belevok belav kirin û axaftin kirin. Di belevok û axaftinan de serdegirtina Sterik TV û Medya Haber TV hatin şermezar kirin.
Parlamenteri Parlamena Avrupa'yı Nikos Wilson serdegirtina avahiyên televizyona Stêrk TV û medya haberê şermezar kir. Parlamenteri Parlamena Avrupa'yı Nikos Wilson ku nûnertiya Yekîtiya Sor Kesk a Danimarkayê dike bertek nîşanî serdegirtina li Stêrk TV û medya haber TV'da. Wilson li ser hesabê xwe yê X'ê daxuyaniya televizyonê me da û got li nava Yekîtiya Avrupayê ji zilma Erdoğan re cih tune ye. Dibe em azadiya medyayê li hemberî êrişên otoriterizmê çi ji aliyê Rusya û çi ji aliyê Tirkiye ve biparêzin. Dibe rojnamavan neyên girtin bila werin parastin. Komav em ê xwedî li saziyên xwe derkevin saziya malbatên şehîdan û windahiyan Komav têkildarî serdegirtina Stêrk TV û Medya Haber TV daxuyaniyek da û gotin Çepemeniya Azad a Kurd çavûguhê Kurdan e. Saziyeke giring e ku îşkence qirkirin û konkujiyên Dewleta Tirka faşîst ji raya giştiya cîhanê re radikihîne. Ji ber vê yekê ji bo malbatên şehîdan û gelê Kurd giring e. Saziyeke giring a weşanê ye ku tenê rastiyan bi raya giştiya Kurd û raya giştiya nav neteweyî re parve dike. Komavê got saziyên Kurd bazirganiyê nakin baçê nadizin. Ev sazî nexwediye hêza çekdarî ne saziyên gelin. Di destê xebatkarên vê saziyê de tenê pênûs û mikrofon here û ji bo nivîsîn û weşandina nûçeyên rast bikartîne. Mafê tu kesî nîne ku destê ne ser mal û milkên gel û zirarê bide saziyê gel. Ev serdegirtin nezîkatiyeke siyasî û antidemokratîk e. Gelek Kurd gelek berdel dane û ev saziyên demokratik ava kirin. Em saziyên malbatên şehîdan ku berdel dane em ê divê mijarê de hestiyar bin û xwedî li saziyên xwe derbikevin. Platforma Ol û Bawariyên Mezopotamya Medya Haber û Stêrk TV dengemene. Platforma Ol û Baweriyan a Mezopotamya êrişî polîsan Belçikayê ya li dijî Medya Haber û Stêrk TV bi daxuyanekê şermezar kir. Di daxuyanê de hat gotin ku piştî serdana Hakan Fidan ya Brükselê êrişên dijî gel û saziyên gelê Kurd zêde bûne. Platforma Ol û Baweriyan a Mezopotamyayê got Medya Haber û Stêrk TV dengê êzîdî İslama Demokratik Baweriya Aleviyan jin, gel, feqîr, ketkar û gelên çar parçeyên Kurdistanê ne. Çepemeniya Azad a ku dengê gel û baweriyên bêdewlet biraya giştiya cîhanê re parve dike nayê bêdeng kirin. Dewleta Tirk êrişî Kurdan û dostên wan bi taybetî jî li ser Çepemeniya Azad dike. Ev êriş li dijî Awropa ku weke dergûşa demokrasiyê tê naskirin pêk hat. Welatên Awropayê li hemberî vê pêdengman û ev jî encama polîtikayên bercewendiyê ye. Em bank li Awropa û bi taybetî Belçika dikin ku demê dest dev ji vê şerma siyasî berde û êrişên xwe li ser Medya Haber, Stêrk TV û hemû rojnamavanên Kurd û Çepemeniya Azad rawestîne. Em raya giştiya demokratîk ve dixwînin hevgirtin û têkoşîna hevpar dikin. Serokê Giştiya Partiya İslamiya Kurdistanê Pêk Hikmet Serbilind ji anefera axivî û anîziman ku armanca esasiya planên dagirkeriyê yên Dewleta Tirk têkbirina Statuya Başûrê Kurdistanê ye. Serbilind destnîşan kir ku helwesteke hevpar ya partiyên siyasî ya li dijî êrişên dagirkeriyê de asta dîrokî de giring e û got partiyên ku li ber vê planê rabûn tevlî vê dibin wê li pêşberî dîrokê hesab bidin. Serbilind anîziman ku Dewleta Tirk destkeftiyên Kurdan ji bo mayîndebûna xwe weke metirsînê dibîne û got lewma cudahiyê naxê navbera partiyên Kurd û Herêman êrişî Kurdan hemûyan dike. Ev êrişên dagirkeriyê tenê li dijî PKK nîne bela kes xwe şaş neke. Hedef destkeftiyên Kurdan hemûyan e. Jiran hêz û partî li hemberî van êrişên dagirkeriyê pêdeng bimîne wê li pêşberî dîrokê berpirsiyar be. Gelê Kurd di sed sala 21 de bi hêz û bi rêxistinekiriye Dewleta Tirk vê rastiyê baş dibîne û dizane. Dibe herkes û Kurd û her partî bi rihê neteweyî ra beserpiyan û dijberiya xwe nîşan bide. PK serdegirtina bi Stêrk TV û Medya Haber TV jî şermezar kir. Serokê Giştiyê PK Hikmet Serbilind bertek nîşanê serdegirtina Stêrk TV û Medya Haber da û got serdegirtina bi ser Stêrk TV û Medya Haber TV'ye derve kanûnê ye û nayê qebûl kirin şermezar dikin. Em bi rihê neteweyî li gel deng û rengê gelê Kurdin.
HBDH lidiji êrişên dewletatik akirker da kevin qadan tevgera şoreşa yekbûya gelan HBD ya Avrupa bi daxuyaneke balkşan ser êrişa berfire ya dewletatik adagirker ku bank û gelê Kurd kir ku da kevin qadan. HBDH got artêşa Tirk êrişên xwe yên li 16 Nîsanê li ser başûrê Kurdistanê li derdora gundên Asê yek malê, xirabê, xankê û şelazê yên metina gav bigav ber bi eniya vê berfireh dike. Herem bênaber bi balafirê şer û helikopteran ji bejahî jî bi roket û obûsan tê bombebaran kirin. HBDH da zanî ku dewleta Tirka faşîst û dagirker li Zap û Garê şikestinên giran xwariye. Lê tevî vê yekê jî dev ji planên xwe bernade. Dewleta Tirk Sûdê ji şerê qirkirinê ya dewleta İsraîlê piştgiriya Amerîka û reveberiya navendiya Iraqê digire. HBDH gotinan serokê faşîst Erdoğan ku got divê heta havînê pirsgirêka sînorê Iraqê ya Tirkiye bê çareserkirin û koridoreke tampon bê çêkirin û 30 kilometre kurahiya heremê ewlehiyê ya li ser sînorê Tirkiye yê Sûriyê jî bê bicîhanîn. Bibînin û got piştî planên dagirkerî û tasfiyekirina herema gerîla wê dor werê Rojava û Bakurê rojhilatê Sûriye. Ji ber vê yekê divê gelemeyê Kurd yê li Awropa û hemû hêzên pêşketî şoreşker yên Tirkiye wateya mezin avê êrişa dagirkeriyê bibînin û bikevin nava liv û tevgerê û da kevin qadan. Cenazê şervanê Qesedê Roşhat Dêrîk hat veşartin. Şervanê Qesedê Roşhat Dêrîk di 22 Nîsanê de şehîd bûbû. Girsiya gel cenazê şervanê Qesedê Roşhat Dêrîk ji nexweşxaneya wê tên ya Dêrîkê girtin û birin goristana şehîd Xebat Dêrîk. Piştî rêzgirtinê şervanê Qesedê Xalid Mehmed Axivê got şehîd Roşhat Dêrîk sozda şehîdan ku ew ê li ser rê çawan bimeşe û heta nefesê xwe ya dawî li ber xwe bide. Piştre wesixeya şehîd caliyê meclisa malbatê şehîdan me hat xwendir û radestî malbatê hat kirin. Cenazeyê şehîd Xebat Dêrîk bi tilîlî û duruşmeyan hat veşartin. Serokê yeneke xelat bila pêşkeşî şervan Kobanê werekirin. Du li salona huner a Silêmaniyê hejdemin merasima dabeşkirina xelatên zêrîn a Bîlê İbrahim Ahmed ku di çiqên nivî siyasî têkoşîn hunerî de têdayîn keseyetan hat lidarxistin. Di berasimê de serokê yeneke Bafıl Talabanî peyamek pêşkeşkir û got ez îro pêşniyareke ji şanaz İbrahim Ahmed û komîte amadekar a merasimê re dikim. Sala 2025 a xelata zêrîn a Bîlê ji şehîd Heval Abdo şervan Kobanê re bêdayîn. Ew yek ji têkoşîrên Kurdistanê bû mafê wî ye ew xelat pêşkeşî wê bêkirin. Di dewamê de Talabanî got ev peyameke ji bo piştgiriya hemû xuşk û birayên me yên li Rojavayê Kurdistan û Bakur Rojhilatê Sûriye û hemû Kurdekek û Xebatê ji bo Kurdek serbilind û azad dikin. Peyameke jî ji bo dijminê me û ji bo xyanetkarên ku li gel dijminê me kar dikin. Em her Kurd bûn û em ê her Kurd bimînin. Hêja bibîrxistinê ku fermandarê yekînên antîterorê ya Rojavayê Kurdistanê Heval Abdo şervan Kobanê şeva 15 adara 2023 li gel 8 hevriyên xwe li devera Behdiranê de encama ketina du helîkopteran de şehîd bûbû. Kenan Bakay êku piştî 30 salan hat berdan bi girsiyê hat ziyaretkirin. Girtî Kenan Bakay piştî 30 sal ji girtîgeha Şakranê di 20 Nîsanê de hat berdan û ji hêla Tuay Derdem Partî û DPP ve bi girsiyê hat ziyaretkirin. Kenan Bakay di sala 1994 de li gundê Lefeyê girêdayî navên da sêrtê hat bin çavkirin û ji aliyê dadgeha Teybet ADGM ve bi cezayê müebbet hat cezakirin. Kenan Bakay di Bevajuya 30 salî de li girtîgehê Sêrt, Amed, Ordu û herî dawî jî li girtîgeha Şakranê ya İzmîrê hat girtin û di 20 Nîsanê de hat berdan. Kenan Bakay nûnertiya Tuay Der a Sêrtê parlamentera Dem Partî Sabahat Erdoğan Sarıtaş endam û rêveberên Dem Partî û DPP li gundê Lefeyê girêdayî navên da Sêrtê bi girsiyê hatin ziyaretkirin. Çeya daviyê li Pasurê çavuşeke pispûr gef li ciwanekî xwar. Du bişev çavuşeke pispûr li navçe Amed Pasurê xwest waseyîta xwe li pêşiya avayeke tadîlata wê dihat kirin xwar bike. Ji niştehî cihên
خانی جوان بناوی متجی چاوش پسپور هشیار کرد جیره گود خانی ده تعدیلات ده و جبر کو و malzeme ben وسایت اخوال ور پارک نکه چاوش پسپور جب پرسا تو کی برسفدا جوان و باوی که به عقلانه گفل جوان خار بشه چاوش پسپور باوی که به سرو برگوله لهوای رشان ولاتین کودنگ چکان بیستن هاتن چه بویره و هاتن اگر چاوش پسپور رویا فرمانداریا جندرمین آنافچی جبو چاوش پسپور به چاپگرن و بویر نه و شارتن خلق نافچه لپیشیا مدیریت پولیسان کن بو شاهد بویر جی لمدیریت پولیسان ifade دان Belə qodarınca mən o çeseresi və peşkeş girin ana xatirə vedəməş.